Ez bawer dikim divê Fransa dilxweş be ji ber ku Kurdan gelek şehîd dane di şerê Daişê de. Her wiha divê hevpeymanekî baş be û berdewam be li ser piştevanîkirina Kurdan. Ji ber ku Daeş ibdawî nehatiye û hêjî berdewam e. Tevî gonaha ti navçeyek di destê wan de nîne. Lê hêjî ew mane û gefan li Kurdan û cîhanê dikin. They are threatening Kurds, but they are also threatening the world. It's a very good thing that the president of تشتكي gelek baş e ku serokê Kurdistana Iraqê hatiye Fransa. Ji ber ku gelê Fransa bi giştî dostê Kurdan e û ez bawerim ku xelkê Fransa dixwazin ku welatê wan berdewam be li ser piştevanîkirina Kurdan. going on supporting the Kurds. Of course, I think it's important for تکز او یک گرینگش بو فرانسیان کو دستێوەردان ئاوان هەبە û li derve kar û çalakiyan xwe bikin. Lê divê çareseriyekê ji bo deynên xwe yên dereke bibînin ji ber ku welatê me xwedî deynên herî mezin e li Ewropa. Mezintirîn di nava welatên pêşketî de. Bi baweriya min xala giring ew e ku hêjî gefa Daişê maye bi taybetî li ser Fransayê. Lê giring e ku divê mijarê de Fransa hevkariya Kurdan bike, bi taybetî dewarê lojîstîkî de. Nek bi rêka şandina hêzê bo deverê. Giring e dewarê istixbaratî de hevkariya Kurdan bike, weke şandina firokeyên bê firokevan û alîkariyên leşkerî. Giring e Fransa Yekîtiya Ewropayê razî bike ku di şerê Daişê de alîkariya Kurdan bike. Ez bawerim divê Fransa piştevaniya Kurdan bike ji ber ku wan şerê Daişê kirine. Ev yek pir giring e. Civaka nêvdewletî bi giştî dilxweş bûn ku Kurdan şerê Daişê kirine. Wan rolekê giring di operasyonên de hebû. Ez hîvî dikim Serok Macron karekî bike ku hevkariya Kurdên Iraqê bike. Do something to help the Kurds from Iraq. Il est très important que la France aide gelek giring e ku Fransa piştevaniya tevahiya kemîneyan bike. Bi taybetî di şerê dijî terorê de divê hevkariya madî bidin wan kesên şerê terorê dikin. Heya wê dema ku gef nemîne çi li Sûriyê be ya li navçeyên dinî cîhanê. en Syrie.